Siba we xweşî û saxlemî be îşallah. Îro roja şazdehê ye ji vê geşta me, geşta şêkiriyê. Îro roja saxlemiyê ye. Şêkiriya me wê li ser saxlemiyê bê. Xwedê we timî saxlem û kêfxweş bike ya Rabbî. Înşallah her dem bi sihet û bi afiyet bin. Em ê dest bi lîsta xwe ya şêkiriyê bikin deh tiştan bîn bîra xwe. Sedema spasdariya me çi ye? Spas, spas, spas. Elhamdulillah. Dû de em ê Hûn kêfa xwe ne yanî sibehî bê nîvro bê demekî hûn ê hilbijêrin. Ew xwe baştir e ku sibehî bê lê heger bi dest we neket demekî bibînin. Hûn ê tê de rûniştinekî xweşik rûnin bêdeng. Tu yê. Di vê rûniştinê de sê deman bînê bîra xwe, sê deman hilbijêrê ku tu tê de saxlem û bi sihet bûyî di jiyana xwe de. Dibê ew dem dema tu zarok bûyî û hêza te mezin bû. Yanî dema tu zarok bûyî wextê te karîbû tu sibehî heta êvarî tu bilîzê bê westan. Di sê saeta tu pûlê dileyîstî, tu rêcê, misterîh, tu qehfika dileyîstî. Pênc saet, şeş saet te karîbû tu bilîzê bê tu biwestê an tu bêjî ez teebî me. Û dema tu bakirin te were malê te çi dikir? Te nedixwest tu vegerê. Ji ber hêzek. Hêzek mezin di hundirê te de hebû. Hêza te wenda nedibû di di fikran de. Wenda nedibû dema borî de, wenda nedibû dema bê de. Tu nedifikirî wê çi çêbê, tu nedifikirî çi çêbûwe. Tu tenê kêliya xwe dijiyayî ji ber wilê hêza te fûl bû. Fe li vê dirê em ê. Demê tu zarok bûyî meselen bîne bîra xwe demekî dî wextê tu heger em bêjin tu tê de mezin bûyî an tu tê de 14 15 salî bûyî dîsa hêza te xurt bû te karîbû tu kar nabikê tu karîbû tu yanî tu bi şixulê bê westan tu wê sihet dihesayî di wê demî de demekî dî yanî wek em bêjin tu karî bîne bîra xwe. Demekî tu tê de heger piştî tu mezin bûyî jî lê demek tu tê de te dixwest yanî tu bidî çiya tu nawestê tê de. Fe tu dihesiyayî bi hêzek mezin di hundirê te de ye. Wan dema ew demên xweş ê bi sihet ê ku tu bi hêz tê de bîne bîra xwe. Wê kêliyê bîne bîra xwe û tê de şêkiriyê bike. Çawa? Ez ê dema ku ez zarok bûm û min karîbû ez saet saet ez bilîzim, ez ê wî demî bînim bîra xwe û ez ê şêkiriyê tê de bikim. Ez ê bijim şikir, şikir, şikir. Ji wî demî ê ku ez tê de bi hêz û min dikarîbû ez saet saet ez bijîm û kêfxweş bim. Spas, spas, spas ji wî demî re. Elhemdulillah ji wê hêzê re. Fe li vê dirê dema tu şêkiriyê dikî ji wa her sê demê ku tu tê de saxlem û kêfxweş li vê dirê tê bi hisê bi hêza ew hêza wî demî tê dikeve di laşê te de disa. Ji dilê xwe çiqas tu ji dilê xwe tu merd bê bi şêkiriya xwe bi şêkiriyê tu ji dil û can tu bikê bi hestên yanî welê hestên em bêjin hestên xurt bi hestên kûr ku tu vê şêkiriyê bikê ji dil û canê xwe ji wa her sê demê ku tu bi sihet û efiyet tê de. Têwerî dagirtin bi hêzek gelekî xurt. Li vê dê em ê werin stêpa duê yanî em bêjin gava duê tê çi bikê? Tê 5 yanî 5 der di kelaxê te de ku bi karê xwe dirabin û saxlem in. Yanî meselen tu bêjê tu bêjê em bêjin yanî functions ino em bê em bêjin yanî ev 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 organî di kelaxê te de bi bi functiona xwe dirabin bi wezîfa xwe dirabin weke sensa guhdarîkirinê. Tu bêjê meselen guhdarî guhdarîkirina te gelekî baş e, tu bêjê tu bêjê şikir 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 ji vê sensa guhdarîkirinê re ji ber ku ez pê denga dikim, ji ber ku ez gelek sûdê jê dibînim elhemdulillah. Piştre functioneka dî wezîfeka dî bîne bîra xwe meselen hilmkirin. Em bêjin hilmkirin tê de tê hilman xweşik dike mesela bêvla te saxlem e yanî yanî her kesî dengê min dike niha bila welê yanî hilmeka xurt bibê heger saxlem bê ew ew bêvil saxlem bê yanî hilmkirin tê de karê hilman bike bêje elhemdulillah. Ez çi di xêra Xwedê de me, şikir ji Xwedê re, elhemdulillah ji vê sênsê re, ji vê hesê re, elhemdulillah ku Xwedê Teala Tamam wê bêje elhemdulillah ji vê nimeta hilmkirinê re. Em ez dikarim hilma xwe bibim. Yan wê jî heger dilê wî dil baş bî yanî wezîfa xwe baş dirabê bêjê elhemdulillah şikir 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 ji dilê min re ku saxlem e ku wa xûnê didê kelaxê min ku dil bi rehm e ku paqij e şikir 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 elhemdulillah ya Rabbî li ser vê nimetê ser saxlemiya dilê min. Meselen em bêjin yek Yek bêje destê destê wî baş e an lingê wî baş in an bi sihetê dihisê di gurçikê xwe de bi sihetê dihisê di di em bêjin di destê xwe de. Vê wê bîne bîra xwe pênc organa pênc wezîfê kelaxê wî de ku baş xweşik dişixulin bêje elhemdulillah û spasdariyê çiqas tu zêde bikê û tu kit kit û bifesilênî gelekî baş e. Du de em ê çi bikin? Em ê werin gava me ya sêyemîn em ê tenê yek tişt yek tişt tenê ha ne gelek tişta bi hev re em ê yek tiştî yan yek organî em ê bînin bîra xwe û em ê terkîza xwe em ê lê hûr werin. Em ê wî organê ku nexweş e yan yê ku bi karê xwe baş narabê. Eger dû ji va de em bêjin yek dilî wî ne em bêjin zû lê didê an em bêjin hinek wek elerjiyê bi we re heye egzîma an em bêjin hinek em bêjin cû bi we re hene an em bêjin yanî wê tenê yek tiştî wê hilbijêrê ku ew Organ bi bi karê xwe baş narabe. Wê bînê wê tê de yanî ew organa ew dera an ew wezîfa di kelaxê wî de ya ku dixwazê pêş bêxê û dixwazê baştir bibê. Fe li vê dirê tê li vê dirê tê çi bikê? Tê tê werê bixeylênê ku ew der Wek nûrhekî tê de ye û ew der saxlem û efiyet e û tu wê mirtahî û tiştek yanî tu wê heger dil bê tê bixeylênê û wek nûrhekî tê de ye elhemdulillah tiştek pê nîne yanî wa bi wezîfa xwe dirabê ev fî hal eno yek dûr ji badan nexweşiya dil pê re bê. Yanî tiştekî bi we ew xwe nexweşiya em bêjin nexweşiya vî demî. Ji ber gelek xelk dilê wa tijî êş û qehr bûye. Fe li vê dirê yanî divê baş lê hûr were û bixeylêne ku mirtah e û bixeylêne ku saxlem e û tiştek pê nîne. An meselen eger yek cî û bare bê bi xeylê nûna bê vilayî wa hilma xwe xweşik distînê û elhemdulillah û tiştek pê nîne. Yek elerjî pê pê re bê yanî tehessus pê re bê cirmê laşê xwe meyzêne bê elhemdulillah saxlem e tiştek pê nîne. Fe li wê dê tê wê texeyulê bike û tê spasiyê bike heger jin şixulê deqekê heta du deqa sê deqa bin çiqas Yanî hema her heta 5 deqa tê terkîza xwe tê li wî organî werê û tê spasdariyê tê de bikê. An mesela em bêjin hinek nexweşiya şekir bware ye wê bêjin elhemdulillah elhemdulillah tiştek min nîne yanî wê bixeylênê ino ne şekir û ne tiştek tiştek lê nîne. Fe ev texeyula ha ev yeqînî ye bi Xwedê ev yeqînî ye ino ev Kêmayiya çê bûyî. Ev hêza an enerjiya ku nehatî ketî di vê vê parçeyê ji kelaxê min wê bi hêza Xweda wê bikeve tê de wê bi nûrha Xweda wê bikeve tê de û wê saxlem bibe. Ev yeqîniya te bi Xwedê ye ku Xwedê Teala wê wê derê saxlem bike. Em bêjin li vê derê. Yanî tu dibêje spas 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 ji saxlemiya vê vê dera min re. Elhemdulillah elhemdulillah. Wallah ya gelê geşta şêkiriyê. Yanî ev ev şêkiriya ha gelekî xurt e. Û ez ê têbînîkî bêjima we bi vê bi rastî ya Emerîkî negotiye lê ez ji we re bêjim ji ber gelekî girîng e di bikaranîna vê şêkiriyê de divê ev her sê tiştê min ji we re gotîn yanî pênc tişta tê tê biborin sê deman têbînê bîra xwe ku tu tê de saxlem û kêfxweş bûyî tê şikirdariyê tê de bikê û piştre tê pênc wezîfê di kelaxê te de ku baş şixul in yanî ku saxlem in ha yanî hûn neçin tiştek ne saxlem di kelaxê we de hûn neneqênin hûn hilbijêrin. Carkê min ji heval hevalê xwe re çêdikir. Hatîra min got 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 min de derek nemaye saxlem di kelaxê me de em ê çi em ê çi pêş tişta hilbijêrin ku saxlem in. Ev ji tenê henek dikirin. Navê pênc tişt kelaxê te de ne saxlem bin. Ev divê tu hinekî geşbîn bê di vî alî de. Ew tenê ji aliyê henekî ve digot. Fe vê dê pênc wezîfa em ê hilbijêrin, em ê tê de spasdariyê bikin ku ev kelaxê me heger guhdarîkirin bê, heger em bêjin tu bêhna xweşik dikê, heger tu çermê laşê te saxlem e, heger em bêjin dilê te saxlem e elhemdulillah, gurçikê te saxlem in, heger em bêjin tev de tu saxlem î, bîne bîra xwe pênc tişta di kelaxê xwe de spasdariyê bike li ser saxlemiya wê. Dûv re hûn ê yek tiştî hilbijêrin ku tê de tu nexweşî an tê de ew der ew kelaxê te bi hewceyî ba ku baştir bibê an bi hewceyî ku saxlem bibê. Tê li vê dê tê bixeylênê ku ew der baş e û tiştek pê nîne û nûrha Xwedê tê de ye û saxlem dike. Û tê wî lê bixeylênê bi xwe re rûnê şixulê deqekê heta pênc deqa tê tê de şêkiriyê bikê dibê elhemdulillah şikir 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 ji vî saxlemiya di vê parçe di kelaxê min de elhemdulillah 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 fa li vê derê divê her sê ev xalê min ji we re gotîn divê li pey hev çêbin. Ji ber bi rastî alîka wê heye yanî ji ber hêzeka girêdayî hevdu e. Fe li vê dirê heger em bêjin tê werê ya yekem bikê tê ya yekem bikê telefon ji te re hat yala ka ez ê telefon çi dibêje bi ser piştre ez ê werim temam bikim an tê bêjê wela va risalek ji min re hat namek li ser watsê hat ez ê zim ka çi ji min re çêbû an yala ez ê qehwa xwe vexwim nû ka ez ê werim berdewam bikim çênabê ez ê ji we re bêjim çênabê ji ber ev her sê xitwatê ha ev her sê gavên ha ev her sê xalên ha enerjî bi hev ve girêdayî ye. Yanî heta tu sûdê jê bibînê divê tu va her sê xala di yek rûniştinê de li pey hev çêbikê. Wek min ji we re gotî ez ji ber plana xwe timî dubare dikim. Min heger tu xwedî zarokî tu nikarê tu li ser cilka xwe ya mêjê tu fatiha xwe dixwînê tê de dikarê şixulê deh deqa tu rûnê û tu vê medîtasyona xwe tu çêbikê. Û ji xwe yê dora te wê hê rêzê ji mêja te re bigirin. Yanî ev jî planeka min e. Ez ê ji we re weke dibêjim pêşkêşî we bikim. Bes niqaba min we de. Ev bû. Rastî spasdariya me ya roja şazdehê gelekî xweş e. Gelek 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 xweş e. Gelekî jê hez dikim. Yanî Li vê dê bê çi dê ji wer gotiba. Bi dawî em ê kevirê xwe yê şêkiriyê em ê bînin. Xweştirîn bûyer, xweştirîn tişt bi me re çêbûyîn em ê bînin bîra xwe û xweştirîn yanî bûyer ji nav hemû bineqêne û kevirê xwe yê şêkiriyê bêxe destê xwe de û tê wile şideh bigirê û tê bêjê spas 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 şikir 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 ji ji hemû ji vê bûyera ku bi min re çêbûyî ji vê tişta xweş a bi min re çêbûyî ji vê rewşa xweş a bi min re çêbûyî yanî elhemdulillah û tenê nefes na wile bistîne sê çar nefesa wile bistîne û çavê xwe bigire û bikeve xewnê xweş û bi rojên geş bira me demê we saxlemî bê inşallah bimîn di xêr û xweşiyê de.